Silav evar baş hevanno nûçeyên gelekî girîng hene û zanin heyeta rêveberiya Xweser îro li Şamê bû civînekî gelekî girîng pêk hat lê di dawiyê de em pê hesiyan ku civîn bi dawî biye lê heta niha tu protokol di vê civînê de nehatine imzêkirin. Xuya ye rêveberiya Demkî ya Şamê bi rêveberiya Ehmed El Colanî li ber xwe dane nexwestine imzê bikin. Niha ev peymana ku em behs dikin li gor menfaetên rêveberiya Xweser li gor menfaetê hemî milletên Sûriyê Rojavayê Kurdistanê jî di nav da milletê Kurd jî di nav da. Lê ji ber zexta dewleta Tirkiye protokol nehatiye imzêkirin. Hêza garantör hem İngiltere'ye, Almanya'ya, Fransa'ya de serî de jî Amerîka'ya. Rêveberiya Şamê goh nadedan hêzan dibin tesîra dewleta Tirkiye de xuya dike. Em hema biçin Şamê em binêrin mesele çi ye. Lê berî bu yerekê lezgîn pêk hatiye li Reqayê komeke çekdar hatin girtin hatin bê tesîr kirin di derbarê wê de ez hema agahiyekî bore parve bikim paşê em behsa encamên civînê bikin. Çima di civînê de encamekî berbiçav nehatiye bi dest xistin. Îro Mazlum Abdî bi tevî heyeta xwe ya qelebalık ya rêveberiya di jor da yani rêveberên girîng ê Qesedê çûn Şamê civîna xwe pêkanîn ka em binêrin encam çi ne? Navenda ragihandina hêzên ewlekariya hundirên ya Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê bi daxuyaniyeke ragihand ku komekî kes ku armanca wan derxistina tevliheviya ewlehiyê û fitneyê bû, armanca wan têkbirina aramiyê bû li bajarê Reqayê hatine girtin. Ev yek di wê daxuyanî de çi tê gotin? Hêzên me yên dezgeha ewlekariya giştî roja yekşemiyê yani îro çarê çile komekî kes li bajarê Reqayê girtine lê piş re hate diyarkirin ku ew endamên şaneyekî ne ku armanca wan derxistina fitne fesadiyê tevliheviyê û têkbirina aramiyê ne. Li gorî lêpirsînên destpêkê endamên komê gelek kiryarên texrîbe weke rakirina alên Jebhetul Nusra li nava bajêr, avêtina guleyan bi hewayê de, nivîsandina gotinên provokatîf li ser dîwaran li dijî hêz, li dijî saziyên rêveberiya Xweser ên xizmetguzariyê tiştên wisa kirine da ku tevliheviyê çê bikin tirsê bixin nava welatiyan. Yani ye jî hebûna xwe nîşan bidin em li vê derê ne. Çi derkete holê di berdêla her dîmenê ku ew bikişînin kirinên xwe ew ê di berdêla wê de pera bistînin. Ev yek hevanda. Van kesan dîmenên van kiryarê xwe dikişandin, piştî guhertinê ew dîmen parve dikirin, bi dîmena re sûrûdên cihadîst ên ji rêxistinên Daişê re parve dikirin, bi wê yekî hewl didan tehrîbe bikin. Yani tirsê bixin nava şêniyan. Di lêpirsînê de hate zelalkirin ku li beramberî van kiryarên xwe pere dibirin. Ji kî em nizanin. Dewleta Tirkiye rêveberiya Demkî ya Şamê ji ku derê pere digirtin ew nehatiye zelal kirin. Li ser herî kiryareke bidîmen, li ser her belgeya ku ew di medya civakî de parve bikin, çi birêya gotineke nivîsandî ya tehrîbe yan jî bi dîmeneke din ya ser medya civakî yan jî gule avêtin dîmenê xwe di derbar yani Jebhetul Nusra dibe, Daîş dibe ne meseleye. Armanc, mexsed, acizkirina milletên herêmî hebûna xwe li wê derê nîşan bidin, pere werdigirtin. İtirafên van kesan ê ku hatine binçavkirin wê di demên pêşme de bi raya giştî re were parvekirin, planên wan wê têk biçin dibêje rêveberiya Xweser. Hevano, niha em biçin vê derê, em biçin Şamê. Şandeyeke hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û nûnerên hikûmeta Sûriye li Şamê li hev ceviyan li gorî medya fermî ya Sûriye her du aliyan li ser berdewamiya civînan li hev kirine. Ev yek. Qet nebe di rojên pêşme de civîn wê li ser civînan çê bibin. Çima berdewamiya civînan ji ber ku îro li hev nekirine. Tenê devkî hin tiştan dibêjin lê rêveberiya Xweser devkî qebûl nake. Mazlum Abdî devkî qebûl nake bê were nivîsandin. Medyaya fermî ya Sûriye ragihand ku civîna li Şamê bi beşdariya fermandarê giştî Qesedê Mazlum Abdî bi rêve çûye. Di wê daxuyaniyê de hate diyarkirin ku her du aliyan li ser wê yekê li hev kiriye ku civînên li Şamê ji Ewropê ve jî bidomin. Êdî heftê carê ye, mehê carê ye, çi qasê em nizanin. Lê ew tarîxa ku hatibû diyarkirin heta dawiya salê peymana dehê adarê pêk were ew êdî çû çöpê. Êdî mana wî nemaye, dawiya salê tune ye, dawiya salê xilas. Ji Ewropê ve ev peyman gav bi gav çawa were pêkanîn. Yek xalekî heye rêveberiya Xweser wê pêk bîne ew jî tevlîbûna Qesedê ya nava artêşê ye. Wekî din hevano hemî girêdayê hikûmeta Demkî ya Şamê ye. Tiştê ku ew dixwazin yani Kurd nikarin pêk bînin. Mesela ew dibêjin temamê sînoran bidin me em wê derê pêk bînin. Bila memûr em tayîn bikin
Na, tiştekî wisa tune. Memur jalî rêveberiya Xweser ve tê netayîkirin li deriyê li rêveberiya Xweser, deriyên din bila Şam kontrol bike. Yek ji wan xalan ew e ku dewleta Tirkiye ji temamê Sûriyê vekişe. Efrîn serêkaniyê girê spî millet vegere wan dera. Ew xalek mühîm e. Serî de dibe ew pêk were ji ber ku acîl e rewş. Ya duyem hevanda. Yani li hevkirine ku ev vedî civîn bidomin, medyaya fermiya Sûriye li ser zarê berpirsekî hikûmetê eşkere kir ku her du alî li ser şopandina bi cîhanîna peymana dehêadarê li hev kiriye. Yani ji wir û pêve em gav bi gav dehêadarê çawa pêk bînin. Dehêadara 2025 şandeya hikûmeta Sûriye ya bi serokatiya Ehmed el-Şara û Mazlum Abdî li hev civiya bûn, peymanekî ji heşt xalan di nava xwe de mor kiribûn. Xala herî giring ya wê peymanê tevlîbûna hêzên Sûriye de kuvvetên Sûriye Demokratîk Qesedê ya nava artêşa Sûriye bû helbet. Lê li aliyê din hin çavkaniyên nêzên hikûmeta Şamê û medya Tirkiye iddia dikin ku di civînê de tu encamekê berbiçav derneketiye dibe ku rast be lê ev ne girêdayê rêveberiya Xweser e. Eger tu encamekê berbiçav dernekete be hevano eleqa wê bi rêveberiya Xweser û bi rêzdar Mazlum Abdî tune ye. Mazlum Abdî rêveberiya Xweser peymana ku ji alî Amerîkiyan ve hatiye amadekirin di çarçoveya peymana dêyadarê de bi qasî ku hefta borî em pê hesiyan Mazlum Abdî imzê kiriye problem tune ye ji ber ku bi kêrê Rojavayê Kurdistanê tê ê ku îmze nekiriye aliyê Colaniye ji ber tirsa dewleta Tirkiye yan jî ji ber xwe. Di wê civînê de em zanin rayedarên welatên Ereb jî hebûne di civîna îro de. Em didomînin hevanda çi dibe bila bibe me gotiye ev civînên van demên da wê civînên qederê ne. Wek dişibe peymana Lozanê ya destpêka sed salê de dibe em li ber xwe bidin. Tiştekî wisa tune ye. Milletê Kurd şiyar biye rêveberên milletê Kurd çi biryar bidin jî milletê Kurd ya erê dike ya red dike. Yani millet qerar dide. Divê êdî em zanibin. Êdî bi tena serê xwe rêveber biçin Şamê, Enqerê li gorî xwe îmze bikin tiştekî wisa nemaye. Millet di pratikî de pêk neyne tu peymanekî derbasdar nine. Televizyona Dewletê ya Sûriye El îxbariya ragihand ku hevdîtinan encameke ku bi cîhanîna peymana dehêadarê bi lez bike bi dest nexistiye. Binêrin li hêla din erê. Yani di hevdîtinan da encameke ku bi cîhanîna peymana dehêadarê bi lez bike bi dest nexistine. Yani dîsa jî ew jî Televizyona Dewletê ya Sûriye dibêje encameke berbiçav bi dest neketiye. Veya peyam mesaj didin dewleta Tirkiye yani me îmze nekiriye. Berpirsê navenda ragihandinê ya Qesedê Ferhat Şamî teqez kir ku mijara serekî ya civînê tevlîbûna leşkerî bûye rast e. Ferhat Şamî li ser hesabê xwe X'ê daxuye niyekê daye ka çi dibêje tê de heye. Ferhat Şamî diyar dike ku civîna di navbera şandeyekê ji fermandariya hêzê wan yani Qesedê û berpirsê hikûmeta Şamê tabii ki bi dawî biye. Lê Ferhat Şamî jî encamekî berbiçav diyar nake yani dibêje tamam civîn bi dawî biye di saetên pêşîmê de yan jî di rojên pêşîmê de em ê encamê eşkere bikin. Encam çi ye nazanî. Yani detay encamê civînê piştî temambûna şewran wê bawekî fermî were eşkere kirin. Hevan heta ku tiştekî bawekî fermî eşkere nebe merûv ya rastî nikare tiştekî bibêje lê belê rêveberê peywendiyên Meclisa Sûriye Demokratîk mesele yê li Şamê daxife Rêzdar Abdulwehab Xelîl ka ew çi dibêje ji ber ku ew bixwe li Şamê bû tevlîbûna wî ya civînê heye tune ez wî nizanim civîna li Şamê bi dawî bû tu protokol nehate îmzêkirin ew rast e. Veya gotina wî ye gotina Abdulwehab Xelîl e. Ev civînên ku hatin çêkirin berdewama pêvajoya heyî hevano. Di vê naberê de nizanim dengê min tê we nayê we dîmenê min cemide nacemide em nizanim. Lê ez ya xwe didomînim li gorî min her tişt berkemal e. Rêveberê peywendiyên Meclisa Sûriye Demokratîk Mesedê yê li Şamê Rêzdar Abdulwehab Xelîl civîna îro ya şandeya Qesedê û Sûriye wekî pêşketineke erênî binav kiriye. Eger encam bi dest neketiye civîn çawa erênî ye? Abdulwehab Xelîl di derbarê civîna îro ya di navbera Qesedê û hikûmeta Sûriyê de got fermandarê operasyona biryardariya xwezayî ya Amerîkayê Kevin Lambert jî di wê civînê de beşdar bûye.
fotoğrafı li ser ekranê hûn dikarin bibînin. Ev fotoğraf ev hevanno. Avê ev aliye rastê ye. Camêre, dostê Kurdan ne dostê Kurdan ev nizanim. Lê tiştekî heye sedî sed ji wî ew ê camêrtir xuya dike. Navî çi ye? Tombarak. Tombarak em gelek aciz kirine heta niha. Yani ji tombarak baştir xuya dike. Tiş nabe. Em di domînan Xelîl diyar kir ku her du alî hewl didin beraya diyalogê bigihêjin çareseriyekî ev yekekî pêşketinekê erênî binav kir. Yani qet nebe niyeta wan heye bigêjin encamekî. Erê niyet heye lê Ehmed El-Colanî rêveberiya Şamê dewleta Tirkiye erê nakin. Rêveberê me dibêjin dewleta Tirkiye fikrê xwe guherandiye hinekî nermbûn têde heye lê ne wisa ye. Nermbûn ji tirsa Amerîkayê xwe nerm nîşan didin lê li de hedefa wan de tunekirina rêveberiya Xweser hêjî heye hevalna veya şik û şûbha me divê tune be. Heta ku dewleta Tirk Efrîn serêkaniyê neterîkîne ji Kurdan re nehêle milletê me heta venegere malê xwe zeviyê xwe najo baweriya me tu carî bi dewleta Tirkiye çênabe. Li Tirkiye jî Selaheddîn Demirtaş di serî de hemû girtiyên Kurd neyne berdan baweriya me bi dewleta Tirkiye çênabe. Van gotinê xwe 24 saetan tim serê her saetî em dubare bikin. Heta ku va çênebe em bawerî bi dewleta Tirkiye nayînin. Baweriya me bi me û bi rêveberê me heye. Bi rêxistin tevgerê me heye. Bi gelê me heye. Lê bi dewleta Tirkiye tu car çênabe. Binêrin Maduro hatiye girtin Tayyip Erdoğan dostî wî hêjî bêdeng e. Ji tirsan ji mala xwe dernakeve. Abdulwahab Xelîl eşkere kir ku di civînê de bi taybetî rewşa eskerî mekanîzmeya wê halên hevpar hatine nîqaşkirin. Xelîl da zanîn ku ev hevdîtin bi serkêşî Amerîkayê pêk hatiye. Her du teref gihîştine wê qenaetê ku piştî 14 salan lazim e çareseriyeke siyasî were dîtin. Ê di dawiye de gihîştine wê qenaetê rast e. Ev hevdîtin berdewamiya civînên berê ye. Rûniştina li ser aynî masê nîşaneya berdewamiya peymanê ye. Tamam. Rûniştina ser aynî masê ew jî tiştekî erênî ye dibêje. Li gorî gotinên Xelîl her çi qasî di civîna îro de tu protokoleke fermî nehat ve îmzêkirin jî rûniştina li ser aynî masê nîşaneya berdewamiya peymanê ye. Di rojên pêşme de civînên din wê werin li darxistin. Di qonaxên pêşiya me de wê li ser şiklê dewletê, li ser mafê netewî, mafê pêkhateyan hemû milletên din ê li Sûriye sererastkirinên ragihandina destûrî yani destûra bingehîn anayasaya Sûriye çawa biguhere çawa şekil bigire li ser wan wê danûstandin civînên ku werin li darxistin dibêje Rêzdar Xelîl. Rêveberê Pêwendiyên Mesediyê li Şamê di berdewamiyê de teqez kir ku ew wekî Mesede piştgiriya hemûcore diyalogê navxweyên Sûriye dikin. Mecbûr eger danûstandinekî di navbera xelkê başûrê Sûriye Durzî yan jî herêma Sahîlê ê Elewî di Şamê de çênebe em piştgirî eger çê bibe biborin yani eger hevdîtinekî di navbera rêveberiya Şamê Durzû Elewiyan de eger hevdîtin çê bibe em weke rêveberiya Xweser heta dawî em piştgirî didin wan em ê jî têda cih bigirin û em ê li cem mafê wan bin. Yani em ji bo xwe Kurdan em ji bo milletê xwe yê rêveberiya Xweser çi dixwazin ji bo Durziyan ji bo Elewiyan jî aynî tiştî dixwazin dibêje Rêzdar Abdulwahab Xelîl. Wekî din em bihêvîne ev pêvajo di demên pêşiya me de bi civînên nû bi civînên serkeftî bidome. Dehê Adara 2025 şandeya hikûmeta Sûriye ya bi seroketiya Ehmed El-Şara û Mazlûm Abdî li hevciviya bûn peymanekî îmze kiribûn em bînin bîra we li gorî agahiyên dawî hevanno yani êdî şerê dewleta Tirkiye ez dibêjim çênabe hevanno şerê dewleta Tirkiye li hember Kurdên Rojavayê Kurdistanê çênabe. Yek eger qebûl bike rêveberiya Şamê li gorî ku hatiye plankirin Quvwetên Sûriya Demokratîk qesede perçeyekî artêşa nû ya Sûriyeyê yani artêşekî nû ava dibe qesede têda weke sê lîwa weke sê beşên cuda cih digire YPJ jî di nav da dewleta Tirkiye yek guleyekî biraşîne ser Rojavayê Kurdistanê tê meneya ku serweriya axa Sûriye bin pê kiriye yani ne toprak egemenliyî dibêjin sibê heta êvarê ew ji bo xwe
تیوی معنی کو یک گله کی اگر جروجاوی کردستان بچه سر ترکیه ایدی ریوبریا خسر گوه گله ناویتیه شام erişi Ankara kiriye, Şam erişi Türkiye kiriye, tişteki wisa heye. Yani di em dibin perçeyekî Sûriye lê em bixwe herema xwe birêvedibin. Hevan no. Ha, komên tundrew eger hebin, binêrin, dewleta Tirkiye li pê çi ye? Sibê du sibe, Daişê, komên tundrew, Elqayde bixwe derdixe holê, bixwe dide êrişkirin. Paşê dibêje em ne ji bo têkbirina Qesedê, ne ji bo têkbirina artêşa nû ya Sûriyê, em ji bo têkbirina Elqayde yan jî Daişê em dikevin Rojavayê Kurdistanê. Ev plana wan heye. Wê hebe jî. Lê çi ye? Eger em bikaribin di nava xwe de protokolekî îmze bikin, eger em bikaribin bi hêzên Amerîka, Ewropa hêzên koalîsyonê re bidin bistînin, em buhan re li eynî eniyê bin, navbera me xweş be, dewleta Tirkiye nikare. Ji ber ku hêza me heye. Eger ev hêzên çekdar ku ew behs dikin êrişê ser Tirkiye bikin, pêşiya wê êrişê me bikin. Baş e? Em ê müdaxele bikin. Hevando, naha em bi vî şeklî em ê bidobînin, naha berê dihate îdiakirin ku eger peyman peymana dehê adarê heta 2025 yani serê salê eger pêk neyê dewleta Tirkiye wê êriş bike, ev hemî îdia elbet çûn çopê, tiştekî wisa tune, ne wisa hêsan e. Naha li gorî medya fermiya Sûriye her duwarî hevano temam e, vana min ji we re pêşkêş kirin, niha wekî din di derbarê naveroka peymana Qesedê û Şamê de çi hatiye nivîsandin, çima rêveberiya Şamê îmze nekiriye, li ser wî jî hin agahî hene ez bore parve bikim. Kî daxife hevano Ömer İdlibî, Ebu Ömer İdlibî. Ebu Ömer İdlibî kî ye? Fermandarê hêzên demokratîkên Bakur Rojhilatê Sûriyeyê beşekî hêzên Sûriye Demokratîk e. Ew di derbarê naveroka van hevdîtinan de agahiyan dide, lê ew jî dizane ku tu encam bi dest neketiye. Mesele ne encam e? Mesele naverokê de çi heye? Niha dibêje yek îro diviya bû kaxizekî bihata îmzekirin li dijî tekoşîna li ser tekoşîna li dijî Daişê. Kaxizekî hatibû amadekirin hêzên Şamê bi Qesedê re li temamê Sûriye bikaribin operasyonên berfireh bidin meşandin. Ne tenê Daîş, hêzên tundrew, çeteyên dewleta Tirkiye, hemî çeteyên ku millet aciz dike li hember wan operasyon dikaribû bihata dest pêkirin eger kaxiz îmze bibiye. Ew kaxiz îro nehatiye îmzekirin, kaxizekî li ser tevlîbûna Qesedê ye ya nava artêşê bawê firqeyên leşkerî. Firqeyên leşkerî çi ye hevano? Sê firqe yani sê lîwa têne avakirin. Yek yekîneyên parastina jinê yê jî di çarçoveya lîweyekê taybet de wê cihî bigirta. Wê lîweyekê taybet ji bo parastina sînoran, lîweyekê din jî ji bo tekoşîna li dijî terorê wê bahatana avakirin, hemî ji Qesedê ji yê jî wê pêk bahatana. Amerîka welatên Ereb garantorin, fermandarê hêzên demokratîkên Bakur eşkere kir ku peyman bi amadebûna aliyên navnetewî bahata îmzekirin. Ê ku di civînê de amade bûne, kîne? Nûnerên welatên Ereb, navê welatên Ereb nedaye. Efserên artêşa Amerîkayê, fermandarên artêşa Amerîkayê hene têde, min navî ji we re got. Wekî din Tom Barak li wê diriye, camerê me. Ev alî di heman demê de wê bibin garantörên pêkanîna vê peymanê jî. Wekî din çi dibêje? Ebu Ömer İdlibî dibêje mühleta bi cîhanîna bendên peymana dehê adarê bi taybetî bi dosyayên sivîl wê were dirêjkirin. Ev li aliyekî hevano niha mesele me em gihîştin kîjan encamê? Em gihîştin wê encamê ku di civîna îro ya li Şamê de encamekî berbiçav derneketiye di saetên pêşme de eger encamekî derkeve muhakkak ez ji we re pêşkêş dikim. Ji xwe saet di nihan de yan jî neho nîva de ez saeta wî paşê ji we re dinivîsînim min neh eyar kiriye lê eger saet biguherînim ji we re dibêjim belkî neho nîv be jî ez binêrim. Neho nîv baştir e. Neho nîva da îşev. Ferîde Behîce Demîr bi miraye em ê behsa Leyla Bedirxan bikin
süper bername me çi bikin. Ez dixwazim kesayetiyê me û nas bikin. Di sala 1930 de li Stenbolê hatiye dünyayê. Di sala 1986 de li Parîsê vefat kiriye. Yani jî li Fransayê gundekî Parîsê tam nayîbîra min. İnsanekî balkêşê ez dixwazim hûn temaşe bikin ji kerema xwe re. Agahiyên behîce gelekin. Niha li Efrînê terorîzmekî pir ciddî heye, ez dixwazim vê yekê hûn zanibin. Êdî em kerixîne ji vê terorîzmê, ama terorîst nekerixîne ji pêkanînên xwe. Dewleta Tirkiye dibe were naskirin hevalna. Dewleta Tirkiye aniha bi rêya çetên xwe tiştê ku li Efrînê dike her roj êdî em maf bûne. Em kerixîne ji pêşkêşkirina van nûçeyan. Bi vî şeklî heyat nameşe. Hem ew koçberên ku têne di wan çadira de bicih bûne vê serma û seqemê de ne xwarin heye ne zad heye. Yani hejmara wan 300,000 ya. Hejmara Tirkiyên Qibrîsê çiqasiye, hejmara Kurdên me ê di kampan de ew qase neteyên wekbî piştgirî nade. Piştgirî bide jî vê sermayê de çadirê de û tu çi bikî bi piştgiriyê. Li Efrînê jinekî ciwan hate revandin dîsa rêxistina mafê mirovan ya Efrîn Sûriye ragihand ku çeteyên dewleta Tirkiye roja siyê kanûnê jineke ciwan ji bajarê şêra ê gundewarê Efrînê revandine. Ev ciyê ku em behs dikin hê jî îro dagirkiriye ji aliyê dewleta Tirkiye ve. Ez behsa çeteya nakim. Dewleta Tirkiye divê bawekê fermî eşkere bike ku wan dev ji Efrînê berdaye û divê lêborînê bixwazin, özür bixwazin, xwe bavêjin ber bextê Kurda. Bi vî şeklî nabe. Ev terorîzm heta ku derê. Êdî em Kurd jî hatine bêdengkirin ji ber vê pêvajoyê. Ji ber ku pêvajo heye em nikarin dengê xwe jî bikin. Ve em aciz dike. Em ji bo rahetî aramiya milletê xwe hene. Milletê me dibe bigêje çareseriyekî. Tiştê ku em jê şerm bikin tune ye. Dibe em ba bi dengekî pir bilind hem rêveberên Dem Partî hem Rojavayê Kurdistanê. Em bi dengekî bilind ji dewleta Tirkiye bixwazin. Rêveberiya Şamê jî dibe ji dewleta Tirkiye bixwaze. Amerîka jî dibe ji dewleta Tirkiye bixwaze. Arkadaş vekişe ya. İşê te bi Efrînê tune ye. Bêhêle em li hev werin milletên Sûriyê. Rêxistinê diyar kir ku çeteyên dewleta Tirkiye bi ser gundê derwêş de girtine girêdayê bajarê Şêra ye. Heybet Emîn Silêman jineke 23 sal ye. Bixware birine, revandine. Aqubeta wê jinekê nayê zarî. Carinan bûyera ku tê serê jinekî bûyerekî wisa mezin e dikare şoreşan bide dest pêkirin. Li heremên ji aliyê dewleta Tirkiye û çeteyên wê ve hatine dagirkirin sûçên qetilkirinê pir zêde bûne. Sûçê dizî û talanê revandinê berdewam dikin hevanno. Ev sûç divê merû li rûyê dewleta Tirkiye bixe. Bi vî şeklî heyat nameşe. Hevanno aniha ez diçim dîsa nûçeyên deqeyan dawî dinêrim. Ez têm cem we li peyamê we dinêrim. Mesela aniha Serêkaniyê Efrîn baş e bi tu awayî divê ji peymana dêyadarê ne derxistin. Mesela ez pê hesim li hinderan dibêjin di peymana dêyadarê de vekişîna dewleta Tirkiye ya ji Serêkaniyê tê da cih nagire. Nayê qebûl kirin. Dewleta Tirkiye divê derkeve ji Serêkaniyê. Di peymana dêyadarê da binêrin rêveberiya xwe ser heta ku garantî negire ku dewleta Tirkiye ji Serêkaniyê Efrînê vedikişe eger tiştekî din îmze bike hakikaten merû dikeve zorê yani. Aniha priyorîte, evveliyet, öncelik vekişîna dewleta Tirkiye ji heremên dagirkiriye. Ev însanê me dibe derkevin. Ev însanê me ji van kampan derkevin. Vegerin gundê xwe. Ez ji were ez binêrin ji fotoğrafekî nîşanê we bidim. Fotoğrafekî nîşanê bidim. Ev şerma mirovahiyê ye. Ev şerma dewleta Tirkiye ye. Dewleta Tirkiye ji ber ku şerm nake em mecbûrin van însanan ji van kampan derxin bigînin cî ewle binêrin. Binêrin. Yani merûv însan di van kampan da vê zivistanê merû dikare bijî. Çawa merû dikare bijî? û di ser de jî radibin însanê me direvîrin. Yek jinekê Kurd binêre jinekê Kurd li Efrînê hatiye revandin. Li ser vê revandinê merû dikare dünya xirab bike. Merû dikare serhildanan bide dest pêkirin.
Ya em çima tevizine. Em çima tevizine nizanim. Em şwara hevalê me rojnameger jî wisa ne. Ya ez aciz bûme. Derd kevin ber ekrana. Ne. Temaşeva nehêja. Çûye jor, hatiye jêr, habiye, çûye. Êdî ev têra me nake. Milletê me dibe razî nebe ji vî awayê nûçeyan, ji vê pêşkêşkirinê, bi vê adetê. Adetekî rûniştiye nava milletê me de ev adetê televizyonên me, ev adetên weşangeriya me ya bi Tirkiye û bi Tirkiye herî nazik temamen milletê me ditevizîne. Yani sinîrê wan jê digire. Mesela sinîr çawa jê digire? Wextê ku dît lê dixî êş tune ye. Êş tune ye. Çünkü teviz ye. Sinîr jê hatiye girtin. Ka binivîsînin sinîr çi ye Kurdî. Yani temarê sinîr wextê ku tu ji derekî bigirî êdî êş hewî disekine. Êş çi ye di bedena însan de? Pergala alarmê ye. Mesela wextê diranê te değişi alarm dide beyin dide mêjî dibêje wê derê müdaxale bike. Here operasyon çê bike êşekî ketiye wê derê. Bakterî ketiye, êş ketiye, vîrus ketiye here müdaxale bike. Çima penceşêr em jê ditirsin? Ji ber ku pergala alarmê tê de tune ye. Wextê ku penceşêr kanser di bedena însan de derd tê alarm lê naxe. Êşa wî tune ye. Nişkava bi dizî belav dibe. Ev pir xeter e. Ama merû kerê li derekî xe xwîn were yan jî derekî de pizik were yan jî êşekî bikeve diranê însan ev pozîtîf e. Ev erênî ji ber ku pergala alarmê ye. Evan no. Niha em weke millet pergala me ya alarmê ji me hatiye stendin. Tevizandin em dibêjin. Em tevizîne. Li Efrînê keçekî hatiye revandin. Ne mesele ye. Ji xwe tonkî tên revandin. Ji me re terör dibêjin. Pêvajoya bê terörkirina Tirkiye nexeme. Qesedê dixin, operasyon dikin, ne sinîrê me ji me hatiye girtin. Em vê pergalê red dikin, em vê rewşê red dikin hevan no. Niha ev dîmenên ku hûn dibînin kamp e. Bi qasî 15-20 kampên bi vî şiklî hene. Tenê pêncê wan têne naskirin ji aliyê Netewek bîve. Di nûçeya min ya Nîvrayê de heye. Min bi taybetî li ser vê nûçeyekî amade kiriye. Hûn dikarin lê temaşe bikin. Wekî din hevan no ez hema biçim nûçeyên deqeya dawî jî binêrim. Yani bi tu şiklekî divê vekişîna dewleta Tirkiye weke şert ji peymana dehê adarê dernekeve. Em tiştî wisa pê de hesil lê ne rast e, ne xweş e yani. Em nabêjim ne rast e, ne xweş e. Li eyaleta Nîjerê ya Nîjeryayê, li Afrikayê li dijî bazlarekî ku gel tê dabû êrişeke çekdarî pêk hat di encamê de zêdetirê 30 kes hatin kuştin. Li gorî nûçeyên medya herêmî endamê çeteyekî çekdar li herêma Demoyê ya eyaleta Nîjerê êrişê bazlara Kasûwanê kirin. Kasûwa Dajiyê. Di êrişê de zêdetirê 30 kes hatin kuştin, bi dehan kes birîndar bûn. Gelek keşî hatine revandin. Êwan felakettir e hevan no. Mesela endamê çeteyan çûne hemî tiştên li bazarê xwarin, marin, cilûberg çê hemî tevlî hevkirine û rabûne çûne. Ne artêş e, ne ewlekarî ye. Hevan no qesede divê belav nebe. Dünya xirab be, qesede divê Rojavayê Kurdistanê bernede û tu cara rê nede ku li rêveberiya xweser pergala xweparastinê divê daîma hebe. We goterê em müsaade nakin. Milletê Kurd rê nade. Yani qesede nikare. Tiştekî wisa tune ye. Binêrin li cem xelkê çawa ye. Wextê ku vana evê ku êrişê van bazaran dikin, xwedî eynî mantiqa hetê Colanî, El-Nusra, El-Qaide û nizanim El-çi û El-Daîş û nizanim çi hemî eynî tiştin. Niha Amerîkayê hevan no êdî Küba û İran jî şiyar kiriye di derbarê Venezuelayê de. Ha Maduro hevan no ana ji xwe re li Amerîkayê cî wî diyar e. Ji xwe re vezeliye ye, di hepsê de ye. Ew ê ji xwe re hinekî pirtûkan bixwîne. Pirtûkên li ser qanûnan, pirtûkên li ser demokrasiyê. Merûv li welatekî serokkomar be, serok be, merûv çawa dikare milletê xwe têr bike, li ser wî ew ê pirtûka bixwîne. Merûv serokê dewletekî xwedî petrola herî mezin a cîhanê be û milletê mirova jî feqîrî herî mezin ê cîhanê be.
مرو چما نکاره ملت خو تیر بکه لسروی دوی پرتوکا بخونه از باور دکم و جیرا پرتوک ورن شاندن دبی فهم بکه کو الولاته کی بریا هر تشتی بریا کو مرو شخورا هر کم بکه و گندلی بکه و مادین هشبر بفروشه دبی مرو پیشی جملت خوره استخدام جی خبات و بکه فابریکه و بکه ملت خو بخبتینه و مرو مادین برهمن ملت خو بفروشه دروا نه مادین هشبر لی تشتکی دیش به حسیام کل ولاتین لاتین امریکای ولاتی کو هری کم مادین هشبر دفروشه ونزوئلایه ولاتی دن زیادتر دفروشن و نبیجن تمام چما امریکا رکا خبر دایوی امریکا حیفا خو جهوگو شاوز دیگره د سال 2000 ده د سال 9 ده وقتی هات سر حکم پیشی دستانی سر فابریکین امریکایی ل ونزوئلای او جوی دری درخستن دست سر کر جو امریکا 25 سالن لروجه کی دیگره کو بکربه حیفا خو تولا خو هلینه ایجا راست ایرو هاتیه چند جران ev yani Nikola Maduro şiar kir lê bikêrne hat kan bin ji Ewropê ve wê çawa be hevalno ez xatir ji we dixwazim ji kerema xwe re saet di 21 de 21 ezan çim saeta wê diguherînim 21 de li me temaşe bikin ez hinek peyama we binêrim ka we çi nivîsî hevalno ama hevalê ku nû li me temaşe dikim û bibin abone ez pir kêfxweş dibim rojê du cara sê cara em vê derê برنامه زندی چه دکن نوچین دقیقه داوی ام چه دکن دم پارتیش بو مادورو گوتنه سوسیالت گوتن چی گوتنه کی چی گوتنه ایوانو yani çit kare bejel diji Amerika yaxfi yani ne karime em le diji Amerika ve gave baxfin ew lüks ametune ez dikarim weke kesi kiser bixwe لی سازیین ما این فرمی کو برپرسیاریا رهبرنا ملت کی دانه سر ملی خو حق وان تونه امریکا بگیره هم بری خو چونکی ملت کرد zarar دبینه yani em dikarin ha de civine xwe ê taybet de wextê ku erkawan xilas bûbet karin fikrê xwe şexsî bibêjin ez divê me divê qenaetê de me wekî din hevanno çi heye Tayyip Erdoğan bila baxfe. Binêrim berpirsiyarî bidin Tayyip Erdoğan. Bibêjin li hember Amerîkayê baxfe. Hadi baxfe. Binêre dosyê te kir hepsê. Çima Tayyip nadî axaftin mesela? Tayyip bide axaftin. Divê naberê de li Rojatê Kurdistanê hevanno rewş ne arame, birçîbûn, xela didome, serhildanê millet didome. Ez bawer dikim ji ber ku rêveberiya Îranê jî êdî hay jî heye ku serhildana millet her ku tişe mezin dibe. Amerika, İsrail, millet edin ji vê meselê tev didin. Tabii ki problemê tev ve xelk tev dide. Wisa ye, adet wisa ye. Ne ji ber tevdana xelkê ye û milletê te radibe ser xwe. Milletê te ji xwe radibe ser xwe. Ji xwe mala millet, mala esnafa xirabiye tu jî çareserî bibîne weke rêveberiya Îranê. Çareserî nabî îstifa dikî û diçî pergalekê nû, rejimekê nû tê ser hukm. Ez pir dixwazim hûn bibin abone vê kanalê bi pêş bixin hevanno rîca min ji we ew e û ew ê jî ji bîr nekin navî çi ye katil bûtonê heye katil bûtonu ji bo hûn piştgirî aborî bidin vê kanalê ku em jî bikaribin peyamberê xwe ê li rojava û deverên din ê cîhanê em hinekî piştgirî bidin wan baş dibe ez hinek li hember wan hevalê xwe mehcûbim ya rastî ez pir nikarim ji wan xebatê jî bixwazim ez heta wana destek nekim ji alî aborî ve nikarim bi riza dilekî rehet alîkarî jî bixwazim ew hinekî mehcûbiyet çê dike li cem min ez nikarim ji we jî bixwazim karsazê me jî bêdengîn maşallah hin alîkariyên piçûk hene lê têrê nake ji bo em mezinkirina vê kanalê de bi xatirê we silav rêz hevanno saet 21 da li benda me bin dem baş silav rêz